Dem baş bînerên hêja û xweş tibî di vê xelekê de ji bernameyê ji vanê kewê. Tewerê me yê vê xelekê li ser muzîk û civak ye. Mêvanê me jî muzîkjen Jêgir Mizo ye. Mamosta hûn bi xêr hatin. Zor spas. Gelek xweşhal im ku ev rûke mêvanê ji vanê kewê me û navê ku kurdiyê gelek hemû ji navê mirov xweşiyê ji programê dibînitin û li cihekî wekî verê navan partoka de ku ev rûke mirov hêzeka taybet lê werdigirîtin. Ya ser çava hatî. Mamosta destpêkê yanî ji berî em biçin nav her tiştekî de em behsê her tiştekî bikin. Tu çawa muzîkê diniyasî? Belê. Her destpêka mirovan muzîk li gel jiyayek bîtin. Gelek zanist di rengê hatine nav mirovatiyê de. Lê pa muzîk her destpêkê ya hatî û ya gel mirova jiyay ji hemî serdema li hemî cihan her her cihekê bitin mirova muzîka gel hatiye bikarînan. Lema jî muzîk têkelê riha mirovî bûye. Berhemekê rihiye û her wisa tê bikarînan bo xweşkirina ruhê jî. Dibêjin Dibêjin muzîk zimanê jiyan cîhanê yan jî dibêjin bi erebî dibêjin lugat el alem yanî ev ev zimanê he tu çawa bi kar tînî cîhana xwe de? Belê bijin muzîk zimanekê cîhanî ye çikûn yekem zimanê hemî mileta pêk ve girê didin. Bo nimûne dinûke kesekê te bêrê mesela Faris e yan Ereb e yan jî kesekê Ê Ewropî ye dê axivete neker zimanê miletê wî nezanim ez nizanim çi dibêjitin. Lê ma dê teverê parça muzîkekî dijenîtin çi tiştekî îqaî bitin ku bilez bitin tiştekî xemokî bidê ki ser kartêkirinê dil miketin dizanim peyama wî çi ye çi ye bo nimûne eger em tiştekî her tês werbigirîn meselen tiştekî yê îqaî Eke so bike me ev ê parça muzîkê bijenin êkê fariz verê bit ereb verê bit tirk verê bitin Dê zan hestekê xweşiyê dê welgirin. Li beramberî wê eger meselen Ekser hestekî dî dî de mirov hestekî xemokî hestekî meselen Pitir yê hidû tê de bêdengî tê de hey. Lema jî zimanekî cîhanî ye, hemî cîhanê pêk ve girê didin, hemî ê ku du digehin bê ku zimanê ê ku yê ê ku du yê axiftinê. Yanî her kes vî zimanî tê bigehît bê ku tu şerh ket. Her kes tê bigehîtin. Bê ku ku şirove biket û bê ku pîtê vî zimanî bizantin. Çikî muzîk bi xwe jî heft pîta pêk dihêtin, hem xwendin û nivîsîna wê jî li hemî cîhanê hem bi êk şêwaz e. Mamosta me behsê şiyan û rolê muzîkê dikir. Avakirina kesê ya da mirovî de çi rol heye yan jî diçêt meselen reftar û geşepêdan û jiyanên hizrî û derbirînê baştir lêke. Belê, bêguman muzîkê kartekineka eksera hey di avakirina kesatiya mirovî de. Çunku muzîkê peyameka eksera hey. Yani meselen dibîtin dê guhdariya semînarekê ken, demjimêrekê jî di guhdarî ken dê beşekê şê wergirîn. Lê paçikî stran Peyama ya bi leza awaza digel heye. Ihtimal dê helbestekê 10 cara xînî ji ber kirina dê ya bi zehmet bitin. Lê stranê du cara dê guhdariyê key dê dê te ji ber kirin. Peyama ya êksere, peyama ya zî digehîtin. Zîtiriş her her rêkeka diya guhandinê digehîtin. Kartêkirina wê ji ka êksere kem behs bikin. Mesela perwerdekirina zaroka de ew zarokê behremend ji da li xwendina xwe seretayî de ekerek amîrekê muzîkê bi zan bijenitin yan jî dengê wî xweş bitin. Gele car mamosta dibêj kî li stranekê bijtin exte û dengê sê xwe bilind ket wê stranê bijtin bînit heval tu hemî guhdariya dengê wî dike yan dav hemiya da êk duwe tenê amîrekê dijenin di hestê hebûna xwe ketin kesatiya wî dê cudatir bitin çêt hevalê tu wî wî dê pitir mesela kesatiyeka serkirdeyê def wî kesî dê diyar bîte. Goethe dibêjît, Goethe yê fîlozofê navdarê Almanî dibêjît mirov rojane lazim guhê xwe bide muzîkê. Gelo yanî muzîk wisa ya giring e wek zadekê rojane mirov guhê xwe bide tê. Belê. Muzîk gelek giring e. Çunkî gotineka heye dibêjin muzîk xwarina giyanî ye. Giyan pêwîstî çawa meselen wek leş me pêdivî bi xwarinê heye bo çi da ku em geşeyê bikin wisa giyanê me jî pêdivî bi guhdana muzîkê ye. Lê verê navbêna du kevana de kîş muzîkê bitin hilbijartina wê muzîkê hilbijartineka dirist bitin. Meselen biraderekî trombêlayî de hema ihtimala ê kasêta heye ew kasêta dawata ye hema xdest bi dişxewra bi diçite dewamê ew kasêta li ser wextê lîvrê te be ew kasêta ser wextê şevê derdikevîtin ew kasêta li ser erê ev dê perwerdeyeka dirist dete ruha wî ev dê ewî giyanî tijî ketin mesela bo nimûne hema li têştê êk xwarin hebit û nîvro êk xwarin hebit û li şîvê êk xwarin hebitin çawa leş pêdivî hemî corê vîtamîna hemî xwarin heye wisa ruh jî pêdivî godana hemî corê muzîkê ye muzîka spêdehiyat bitin maqamek bitin ku hişyar biketin meselen dengek bi dengekê nerm bitin li ser maqameyeka nerm bitin nîvrowar bitin corekê dê stranê bit êvariya corekê dê stranê bi şevê corekê dê stranê bitin hilbijartina stranê hilbijartina muzîkê geleka giring dike hûn hem mirov xweşiyê jî bîntin bi doyê her wiha arambûna mirovî. Temenê mirovî yan çi girêdan pê ve çi girêdan heye bi aşnabûnê gel muzîkê ango hindî mirov piçîk bît baştir e ku bo fêrbûna muzîkê? Belê e. Fêrbûn û aşnabûn bi muzîkê. Belê. Muzîkê çi temenê dest nîşan kirîn in. Taybet eger em behs bikin nav Kurda da Kurda hema jî zarokê Kurda heta pîrekê Kurda û pîremêrê Kurda hemî têkelî muzîkê ne. Mesela wextê zarokê Kurda bin yekem tiştê ku dayika wan bû dibêjtin lay layekê bû dibêjtin ber hejandina lampikê da. Berî zarokê Kurda bavin wê lay layekê dîv dayikê xwe ra dibêjin mesela wê lay lay dîv xwe ra dibêjin. Dîv da bişîr biçik ra bite mesela peyan straneka diya hey. Mesela papa heta dema yekê dek bo dibêjtin ku dê ça biçîkê birê veçitin. Wextê mesela biçeka dî Masir lê hat newekê dî stranê bo dibêjtin. Wextê dibita mesela mezin bitin çi biçite şerekî çi biçite karekê cûtyariyê çi biçite her karekê jiyana Kurda da hemî karê jiyana Kurda da xwe şera jî da xwe wextê yekê mirî jî Dibînî pîrejine geleka bêdeng e, geleka ser xwe, ihtimal ez bizî guhdariya muzîkê jî naket, beseke kurekê wê mir, an eviyekê mir, an keçeke wê mir. Yekem tiştê biketin li stranê pê bêjitin. Bila stran bêjî nebitin. Hemû ekser peyva wê dêtin, awaza wê dêtin li stranê bêjitin. Bû çikî nav naxê Kurda da stranê û muzîkê roleke gelekê giringî hebû. Ev e jî bû çi fedgerî deve. Dibîtin ku miletê Kurd ji wan miletan ew ku gelek car hatine dagîrkirin, ku gelek cara dijminan erdê wan sotî zimanê wa mesela nivîsinê wa sotîn lê neşiyane strana wa bisojin neşiyane zimanê wa bisojin lema hemî peyamê xwe birêka stranê yê digehandîn bi gelek tişt jê wergirin dest çikê neşiyan stranê jê werbigirin lema jî stran tiştekî zîndî ma navriha Kurda da û bi her pîşeyeka xwe jiyanê Kurdan stran helbijart û her karekê hebite mesela dirînê karê xwe strana xwe şivanî strana xwe hey heta wextê ekem gu xwe deynê mesela wextê qela dimdimî danin wextê xwe berat hovne ber kudu mesela strana xwe hey dîfê iqaê dîfê ritmê her meskarekê jî dîfê iqa'a xwe ritma xwe strana bo hediye dirist kirin. Mamosta Konfuçyus dibêjit ji heke te bivêt tu şaristaniya miletekî yan jî welatekî binyasî dibêjit guhê xwe bidene muzîka wan. Gelo yanî muzîkê elaqetek yan jî girêdanek heye şaristaniyetê û medeniyetê ve? Bêguman yo hey çikê muzîk berhemê naxê miroviye ji ruhiyeta mirovî derdikevîtin. Serranê dera ku me ku destpêkê got muzîk zimanekê cîhanî em hemî testê ku dikehîn lê payker nûke dengê muzîkekê bê te me em dê teqrîben zanî ve kîş netewe ye. Yani mesela biraderek bê te verê kemaneke jenîtin ruha kê Tirk bitin di ruheke de ku Tirkî dê dabetin yan lê êk bitin berê odeka Kurdî bijenitin yan jî sazeka Kurdî bijenitin ruheka diya tê de bû çike bi berhemê wê ruhê heta hilbijartina maqamata yani maqamatek muzîkî her maqamatek nozan ya ji deverekê hatî bo nimûneke em hinek tiştan bele bele mesela çikî Kurda dengê wê bilind e devera devereka çiyayê hem ji gazîkirinê hem jî karkirinê pitriya cara pêdivî dengê bilind e tonê bilind e stran tu jî exlebet li ser tonê bilind in çima war bitin çi peste bitin pitriya cara dengê bilind a gotî çikî şiwazê dengê wê wisa bo nimûne yanî mesela pitriya cara vî şiwazî kurd strana dibêjin. Dîmenê çiya û bilindbûna dengî hate pêş çavê mirovî. Lê eger di hemî hemû ka di meqameka erebî bikar bînîn bo nimûne meqam rastekî ezf bikeyn çikî şêwazê devera devereka sehrayê ya biyabanî ye hem uslûbê axivîna coğrafya Kurda û Ereban gelek cudahî xwe hey bo nimûne ew dê pitir stranên tu Erê ewa jî ya lêl û ya ên heye. Belê, belê. Lewma jî kurdikirina hey li ser Kurd ew dever ka çawa ne hem coğrafiya wê hem şiwazê mirovê lê dijîn verêja wê ev corên muzîkê lê derdikevin. Mamosta yani tiştek heye li medresa da li qutabxana bêjinê perwerda muzîkê. Nizanim ka li Kurdistanê ev ev perwerde heye hel çi astiye. Belê. Hemî qonaxan ez el barim e ku wana muzîkê hey, sirûdiya hey Lê bi dîtina min li astê pêdivînî ne. Yanî rast e ku ew waneya hey lê heta nûke jî waneka serekî nehatiye danan heta nûke jî xemeka xem lê lê nehatiye xwarin. Boçî boçî Ez nizanim yanî bîdin hêşta heta nûke sîstemê xwendinê de ew neşiyan giringiya muzîkê cihnîne ew cihne bidin ku mesela bişin Xolên muzîkê bû ça danen yan jî heta nike pê giringî ve ew xemlê nexwariye ya hey lê bi rastî jî net astê pêdivî de yanî gelek kêmasiyê di wana muzîkê de hey. Mamosta behsê tiştekî tî bikin ango Kurd Kurd û muzîk ez hez dikim tiştekî bêje behsê Kurd û muzîkê bikin her duka çawa pêk kirîne yanî yan jî hevalê lê her duya çawa ye her çîrokê me me berê nike jî behs kir ku Kurda hema li hemû karê te de Nav hemî jiyana we de muzîk hebûye. Û gelek ji wan ayînên ku nav Kurda de belav strana tê de siroda tê de yani gelek yê wan qewlê xwe yê ayînî rêka stranê dibêjin mesela nûke germberê xwe beyne ayînê Êzîdiyan dibînî ku şimşal û gelek def û gelek amîrê diyê tê de heyîn peyama xwe digehînin nava ku ayînê îslamî de Li gelek cihan medîheyê tên Kurda kar înan digel defê çîrokên serhatiyên ku ayînî gelek rêka. Tu behsa cûrê muzîkê diket nav Belê. Ango cûrê ayînî hebûn û cûrê stran. Nav hemî tiştê Kurda de muzîk hebûye. Bica wekî verin ke me gotî di nav şerê Kurda de muzîk hebûye, di nava rabûn û rûniştinê Kurda de muzîk hebûye. Eke em bes behs behs bikin. Wextê yek jinekê dixwazitin ji roja xwastinê û heta zavayê dibene ser şoyê û heta tînin û heta tîne mesela dotê bes em ê silsilê behs bikin corê strana dê gulê her ek stranek corê strana dê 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 gulê bin lema jî ji her karekê kurda muzîk digel hebû Mamosta em hez dikin behsê muzîka dînî bikin biçekî yanî qesîde û medîhe ew yanî dîroka wê yan jî ev keltûre nav Kurda da Kengê disifrît û û yanî bo kîş dîrokê disifrît. Belê. Û bo çi hindiya berbelav bû di wextekî de. Ayîn û muzîk du tiştên ji yek nayêne veqetandin. Bo nimûne ew nota muzîkê ku em dixînîn û dinivîsîn zimanê muzîkê li ser wextê kenîsanî hatiye diristkirin. Kenîsan dirist kiribû ew nota muzîkê bo hindê di wextê ku Tiştê xwe ayînî bixînin bi zimanê hebetin hemî wek cih wekî ey bixînan hemî ku dibigehin. Nav hemî ayîna da giringiya muzîkê hatiye danan. Ji hem xwendina pîroziyê xwe û hem jî duristkirina sirodên yê ku ayînî. Nav Kurda jî da bêguman mecmueka gelek geleka baş wan kesa hebûn ku medîhe dirist kirin, strana ayînî dirist dikir û nav xelkê da gelek ev corê stranê jî belav. Hindek dibêjin, yanî hindek dibêjin wekî yanî wekî boçûn, wekî boçûn. Muzîk yan jî eger tu biçiye konsertekî yan jî tu biçiye mesela grûpekî muzîkî heye. Boçî cemawerê wê yanî yê destnîşan kiriye. Belê. Gelo yanî ev Ev jî her bû serê zevda ke de gotî bû çî perwerdê ew giringî nîşana da. Eke perwerdê giringiya muzîkê nîşa qutabiya da, nîşa qutabiyan da muzîk corekê hormonî berdete ser leşê mirovî da me pêwîstiya pê hevê aramî dest me peyda diketin. Muzîk tenê ew nîne li dawata bêhte ezif kirin yan jî mospêdê tu biçî kasîteka ya şehyana dawata bidaniye ser heta nîv şefer ew kasît xwe dubare bikete ve. Her demekî de her babetekî de muzîka xwe heye. Eger ev zanî Ew cenab te bêjtin ew jî nabitin. Yanî dê xelkek giringiya muzîkê zanitin. Dizantin ku muzîkê çi peyam pişt heye, muzîkê çi çi gehînitin. Yanî bedaxewe stranbêjek stranê bêjtin bîtin roja xweştir dê berhemekî gelekê mezin û kasêtî wan wî CD difroştin. Lê bi hetoneke nav taybet miletê me de eger muzîkjenek kasêteka yan berhemekê yê ku Muzîkê bijên tin kêm kes tên dikene siyara xwe de, kêm kes tên di muzîkê tenê kene tin bala xwe de, çikê pitir em fêrî peyvê bûn. Bo çi îhtîmal ev jî dereng peymangehên hunerî di nav Kurda de peyda bûn, dereng zankoyê hunerî nav Kurda de peyda bûn. Pitir hunerê me bi dengbêjiyê hatiye gotin. Berî ku muzîkê me gelek girîngiya daye peyva. Çikî kêm kes hebûne muzîka jen yan eke hebû jinek amîrê gelekê destpêkî bûne. Lema jî heta nûke bi guhê me peyv xweştir e ji muzîkê çikî me ew girîngiya muzîkê dirsayî nezaniye. Belê mamoste em çareke dî bizorin ser pirsyara xwe. Gelo yanî muzîk hunerekî geleriye yan jî nixbewî ye? Belê. Hemî kesa pêdiya muzîkê heye lê hilbijartina muzîkê. Her kesek li gorey rewşenbîriya xwe, her kesek li gorey siruştê xwe muzîkê hilbijêritin. Ê hey gelek heş muzîka dengbêjî diketin, heş muzîka modern diketê, heş muzîka gelekî xwe ait diketê, heş muzîka ya ku silût ketin hade ketin. Ev jî li gorey siruştê mirovî, gorey rewşenbîriya mirovî yê hey bûye helbesta stranê xeme û awaza stranê xeme û muzîka wê xeme û dabeşkirina wê xeme yê hey ji hemû dengek bêtê hemû xweş e xweşiyê jê dibînitin bû hin babet nîne yê hey ne hejê diket û vê bizanit û û vekurîna jî li ser diketin. Lema ji guhdarê muzîkê ji guhdarekê bi guhdarekê cida lê ku hemiya jî pêwîstiya bi guhdana muzîkê stranê heye. Wisa dibêjin niha yani hindek rêbaz yan jî hindek hindek îlacê bi muzîkê dikin. Belê. Yani gel cîhana pêşkeftî yani ke hindek müsteşfe hene, hindek xestexane hene. Îlaca kesên deronî, îlaca deroniye bo kesên yani bijin nexweş disa. Belê. Çunku muzîkê Kurdekîneka eksera heye li ser mêşkê mirovî li ser reha mirovî dema mirov guhdaniya muzîkê diketin coreke hormonayê heye her coreke muzîkê cor neweke hormona berdide ser leşê mirovî çê aramker bit çê livok bitin û heta ku du mahîkê lema jî gelek nexweşxanê derûnî muzîkê bi kar tînin heta li vêrê jî Mesela gelek nexweşê derûnî dema çend seredana nûjdarên derûnî dikin dibîşte her xwe fêrî amîrekî muzîkê bikin guhdaniya guhdaniya guhdara muzîkê bike. Lema jî bo pişkeka karînana çareseriyên derûnî û nî muzîk dihête bikarîne. Mamosta boçî Kurd yanî piraniya Kurda yan jî tiriya Kurda berf ke yanî bêjin folklorî çin. Yan jî keltorê xwe kevin yani ew muzîka modern biçekî ya gelekî kêm e. Belê li her serdemekî de şêwazekî muzîka hatiye bikarînan serdemekî de me çi nebû ji bilî tembîra Mihemed Arifê Cizîrî me tembîra Mihemed Arifê Cizîrî gelek geleka xweş bû û me xweşî jî dît û me guhdar û yad kir û bo me orkestraka cîhanî ya muzîkê gelek meztir û baştir bû. Lê pa vî serdemî de çikî serdem hate guhartin Dema mamosta Dilşad Mihemed Seîd tê de muzîkekî danitin hemî û amîrên yê cîhaniyê tê de û hemî de beşkirine ku geleka modern tê de hey lê ser rojên dijin em gelek xweşiyê jî dibînin. Boçî çikî gorey haca rojê pêdiviya rojê muzîk jî hate guhartin. Ji tembîra Mihemed Arifê Cizîrî ew dike kemana mamosta Dilşad Mihemed Seîd û ev orkestra mezin a muzîkê ku îhtîmale hemî amîrên muzîkê de beşdarin. Darin çi bo tiştekê serdem. Ji vê qonaxê ev e pêwîst bû û vê qonaxê ev e pêwîst e û qonaxa bê da ku di çête pêwîst bite. Mamosta tu tu wekî wekî hunermendekî yani tu tu wextê tengav dibît tu çi dijenî? Ez jî carî wek guhdarek paşê wek jeniyarek. Cara hey mirovî xemokiye, cara hey mirovî bi keyf e. Cara hey mirov nav komeka hevala da, cara hey mirov tenê ye. Li gorî ew ew Wextê tu aciz ew estê de hey. Can kema ez oda xwe çê de ber dest û pê dibin. Lê pas dê bite parçeka diya muzîkê. Bile. Dest xweş. Zor spas. Mamoste xêzan, xêzana Kurdî. Xêzan û muzîk, xêzan û stran yan jî xêzan, xêzana Kurdî çawa serederiyê gel muzîkê dike? Belê. Bunûke nûke ez bîrim gelek gelek baş e. Yanî mesela komeka cihê fêrkirinê li bajarekê behsê Duhokê bikin, bajarê Duhokê hene. Ji hemî jiya ku xelkî fêrê muzîkê dikin. Ez bînim gelek cara dayî bavê zarokê xwe tîne drombêlê siyar dikin bene cihekî ku da fêrê muzîkê bikin çalakiyê qutabxana salane komeka xelkî zaroka wergirtin fêrê muzîkê dikin. Bêguman xêzana Kurd jî giringiya muzîkê de. Mamoste ew hunerên ciwan ew peymangeh û yan jî kolîj ew hene bo bo muzîkê. Belê li Duhokê peymanga hunerê ciwan hey lê pa mixabinî ve zankoyê şita li Duhokê ve nebûwe li Hewlêrê Silêmaniya hey lê pa gelek mixabinî ve heta nike li Duhokê nebe bû hew nîne. Yani wextê yek zarokekî yan jî kesekî bivêt fêrî muzîkê bê dê çawa fêr bê? Eger wek xwendin ku qonaxa navendî xilas biketin diçîte peymanga hunerê ciwan û bi îxtîbar hilbijartin ew qutabî salane lê têne hilbijartin û 5 sal xwendinê de wê derbas dibin jî. Eger xwe meselen ne şert e hemî gava ew kesê ku muzîkê bijenêtin derçûyê peymangehek wê bitin ku xwendina wî hemî muzîk bitin. Gelek cihê dî hene şên xwe lê fêrî muzîkê bikin û xwendineka dî bixînin û û fêrî muzîkê bin û şêwazê gelekê baş. Mamoste ez hez dikim behsê xalekî dî bikim, behsê tewerekî dî bikim ew de. Muzîka biyanî. An jî muzîka biyanî çi kar tê kirin ser ya ya xumalî kirî ya kurdî kirî? Belê. Dijminêt Kurda pemî rekayet hatin ku da Kurda dagîr bikin ji hemî lihan ve. Bît gele cara ku muzîk jî kiribite bin wê fişariyan bin wê dagîrkirinê. Çunku Kurdan ew cih nebûne muzîka xwe lê tomar bikin. Ew cih nebûne ku bişên amîrê xwe di muzîkê dest xwe bikin û lê fêr bin û amîrê serdem û bijenin ku serdemeke gelekî dirêj da muzîka kurdî li bin fişara muzîka erebî bûye yan jî bin fişara muzîka tirkî bûye tiştî pitirê hatiye ber guhê guhdaran çekî tiştê kurdan nethate tecrîd kirin nethate rekord kirin belê pa muzîka erebî da televîzyonê vekin ji birî kenalê erebî çi kenalê dî nebûne mecbûr e guhdariya strana kurdî guhê erebî biketin guhê wêrê fêrî strana erebî bidin da radyoyê veketin strana kurdî nîne strana erebî ye mecbûr e dişte tescîlatê tomargehê strana kurdî lê nîne strana erebî ye mecbûr e ya tirkî jî wisa ya farsî jî wisa heta nûke jî bîtin mesela wextekî gelek muzîka me yekem behsî li vê deverê bikin li bin fişaret muzîka erebî bûyne çikî pitir ya cara muzîkî jenit ereb bu kurda jenîna gireke xwe kurd stran jî got bitin li radyoya Bexda bitin her cihekî bitin vê gavê jî gelek ya ketiye bin fişara muzîka ya tirkî çikî heta nûke jî mesela dibîtin hunermendê Kurda li Tirkiye welat Tirkiye stûdyo wana yê çend stran xwe tomar kirin gelek cara muzîk jenê Tirkiye bû jenîtin dema muzîk jenekê Tirk bû bijen hindî ez bijim toma Kurdî jî bijene çikî ew ruheka Tirkî ezif kete neşitin wê ruha Kurdî bidete neşitin ew ruha ji tembîra Mihemed Arifî derkevitin bidete wê stranê de çikî ew ruha xwe ezif ketin lema heta nûke ji gelek cara muzîk û stran dikevîte bin fişara muzîka erebî û ya ku farisî û ya ku tirkî. Mamosta te behsê ragihandinê kir. Ragihandina kurdî yanî çi rol gêraya di belavekirina muzîkê de? Belê. Çend harîkar. Mixabinî ve mixabinî ve ne şarolekê gelekê karîger gerîtin. Wekî pêwîst wekû perwerde muzîk hêşta nav dezgehê ragihandina nehatiye danan. Bîtin hunermendeke hunerî wî seqet e jî bît hunermendeke neşe jî hindiye ku hunerî nav xelkê de belav bitin. Gelek giringiya pî hunermendî de, gelek giringiya pî dengbêjî de. Lê hunermendekî dî ku berhemekî kurdî pêşkêş diketin, dengekî kurdî ye, peyvîtî kurdî ne, awaza wî kurdî ye, wê giringiyê nehatiye danan. Li ser pitir li ser binemayê hevalêniyê û êkdûniyasînê, pitir li ser binemayê hindê pitir ku meselen kê can û kê can nîne li ser van hindek binemayê yanî ku taybet pon ve tête hilbijartin. Hindek kesê tîrîne stêrên gelekî mezin. Ku bi rastî jî hejî hindê nînin. Hindek kesên ku bi rastî jî stêrek mezin in û xizmeteke mezin a bi hunerê kurdî kirî bi wê giringiyê nayêne li ser şaşên kenalên kurdî. Heta nûke dem hunermendek ser xwe dibete kenalekî ez barim kêm kêm kenalek eger hebitin ez pê nahesêm ku kenalek hebitin li jinek hebitin li ser peyva vê stranê li ser awaza vê stranê nê rast li ser muzîka vê stranê rast çend muzîkeke kurdî ye çend straneke kurdî ye çend straneke bi kêr dihêtin hema diyarî duwel girt û dan der ser şaşê û Eke hevalekî min di rojê 10,000 dan te ser eke heval tu jî nebin di carekê dan te ser ew stran hemû her li kenalê dimirî bin. Belê mamoste em hatin dûmahîka vê xelekê ez hez dikim tu bi tu bi jenînekî ev ê ev ê xelekê dûmahîk bînî. Gelekî xweşhal bûm li van pirsyaran di vê dîwanê de li vê civatê. Zor spas bi hewa û gelek bextewar bûm. Bînerên hêja em hatin dimayka meselekê heta em hûn û ji van dîtir bimînin jêr çavdêriya xwe.